Nashville, Tennessee. Di nava bajarê Nashville da gelek milet lê jiyanê diken. Lê miletê herê berniyaz Kurd in. Dihêne naskirin bi rêncber û karker. Navê me Emer e û ev dikana me heye ev ji 2008 re min vekirî. Ev zêringiriya henê navê ji zêringiriya Ehmed û me ev zêringiriya vekir bo qîmetê miletê xwe li vê dirkê em cariyeka gelek mezin în vê dirkê. Gelek karmendan di vê zêringiriyê de kar kiriye. Anku ne tenê karê kirîn û firotinê dikin, belku gelek karên dî jî dikin wekû karê destî. Her wisa gelek mifa jî jê hatiye wergirtin. Ev e 18 sal e ev e şûlê min e. Ez şûlê zêringiriyê dikim. Teban ez usta bûm duhokê nûke jî ev e 4 sal e ez vêrê dev Ehmed Culerî şûl dikim. Şûlek ne hindî bi sana ye, şûlekê bi zehmet e. Bes bo min min mumarese heye bi sanahî ye. Û gelek amil li vêrê şûl kirîn û hemî serkeftîn û înşallah em jî di muwafeq bîn vî şûlî û vêrê serkevîn. Dema kesek şehyana xwe diket, pêdivî gelek parçên zêrî dibît. Ev parçên zêrî jî tenê bi destî têne amadekirin. Û me rêka wan a kurt kirî biçin ji Kurdistanê zêrî bikirin û gelek arîşe bi wan pirê ve çê dibîn û û bo çûn û hatinê jî gelek mesrefê dikirin heta ew eziyeteka gelek jî da heta çûn û dihatin. Di nava bajarê Nashville de gelek kar pêdivî ne bêhne kirin. Lê karê zêrî pêdiviyê xwe taybet hene. Lê ne tenê ji bo Kurda, ji bo hemû mileta têne bi kar înan. Me li vê rêka wan kurt kir elhemdulillah em bi wana kayşa çê dikîn û zincîrê lîra û bazinka û tişta jî em çîn ji Dubey tînîn her nefsê zêrê Kurdistanê em tînîn û çi ferqî nake jî navbeyna me û Kurdistanê de. Spas. Zêringiriya Ehmed li bajarê Nashville şiyaye rêka xelkî Kurd biket ji bo dervey Emrîka. Mêhvan Hesen, Dengê Emrîka.